Nexweşxaneya ku parlamenterê dem Partiyê û endamê Şanda Îmraliyê Sirri Sureyya Önder lê tê dermankirin, berdewam dibe navenda siyaset, bürokrasî, dîplomasî, hevgirtin û piştevaniyê. Di asta herî bilind de serlêdanên fermî û siyasî berdewam dikin. Cîgirê Serokkomar, Serokê Parlamenê, Serok û serkirdeyên partiyên siyasî, siyasetmedarên ji hemû alî û partiyan, xelk, hunermend û derdorên cûr be cûr li ser hev seredana vê nexweşxaneyê dikin. Hevgirtin û dilxweşiya bo Önder ji sînorê partî, hizb û welêt jî derbas bûye. Wellahî em dua dikin, em hêvîdar in. Rastî jî hem gelê Kurd hem gelê Tirk ji bo aşîtiya bi rûmet xebate gelek hêja kir. Yanî hevalekî hêja, dostekî hêja û siyasetmedarekî hêja yî. Em hêvîdar in ew ê aliyê tenduristiyê jî nêzîk di bigihîşe tenduristiya xwe baş bibe. Em dixwazin em ber sirrî wek berê bibînin, wek me dî em bibînin carek din. Di wê demê de ku li nexweşxaneyê rewş ew e, pirsa ku tê meraqkirin jî çawayiya proseya çareseriya pirsa Kurd e. Hevdîtina şanda Îmraliyê ya bi Wezîrê Dadê re hate paşxistin. Çûyîna Îmraliyê ne diyar bûye û pirs ew e bê ka ji vir pê ve wê çi bibe. Gelo dê kesekî din li şûna Önder bê erkdarkirin yan dê hevdîtin bêyî wî berdewam bikin? Cîgirê Serokkomar û Berdevkê AK Partiyê didin zanîn ku ew ê prose weke ku hatiye plankirin berdewam bike. Tabii terörsüz Türkiye sürecinde önemli olan iradedir. Di pêvajoya Tirkiya bê teror de tişta girîng îrade ye. Di çarçoveya vê îradeyê de jî Serokkomarê me Birêz Dewlet Bahçelî û dem Partiyê rolek girtine û îradeya xwe danîne holê. Ji derdorên cuda jî piştevanî heye. Bernameya pêvajoyê diyar e. Görüşmeler çerçevesinde sürecin yol haritası belli. Terörsüz Türkiye süreci sağlıklı bir şekilde bütün. Pêvajoya Tirkiyeyê bê teror bi awayekî tendurist bi xebata hemû saziyan dê berdewam bike. Tu kêşe û rawest nînin û nabin. Helbet xebata Sirrî Beg gelekî girîng e û kes nikare înkar bike. Lê helbet ev pêvajoya ku heye ew ê berdewam bike. Devam edecektir elbette. Ji ber ku rewşa Önder ne diyar e û başbûna wî ew ê demeke dirêj bajo, tê payîn ku beşdarbûna kesek an kesên din bo şanda Îmraliyê di rojên bê de were rojevê. Nûnerên dem Partiyê didin zanîn ku niha bo wan tişta herî lezgîn tenduristiya Önder e û tu nîqaş li ser şanda Îmraliyê niha nînin. Sirri Başkan'ın. Ji kêliya ku Sirri Bey krîz derbas kiriye û vir ve em hemû li vê derê ne û tenê ev mijar di rojeva me de ye. Ji ber wê jî bêyî wê di rojeva me de tiştekî din, mijareke din nîne. Lê ne piştrastkirî be jî navên hin kesên din di rojevê de ne. Lê divê him dewlet û him jî Ocalan li ser wan navê nû qayîl bin. Li gor agahiyên ji çavkaniyên dem Partiyê, dibe ku di rojên pêş de Pervîn Buldan seredana Ocalan bike û raya wî li ser navê nû werbigire. Piştevanî, hevgirtin û ew atmosfera ku ji bo Sirri Sureyya Önder ew çend roj in li pêşiya vê nexweşxaneyê derdikeve, nîşaneya wê yekê ye ku Sirri Sureyya Önder ne tenê ji bo siyasetê, ji bo qadên cuda cuda lê bi taybetî ji bo aştiyê navekî gelekî gelekî girîng e. Niha çavê her kesî lê ye Sirri Sureyya Önder rabe ser xwe û destê wî di hatina aştiya welêt de careke din hebe. Rawîn Stêrk, Rûdaw, Stenbol.